Silav û rêz hevalê têja hevalê berêz hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Hêvîdar im ev şeve em bişên hindek zanyarî bigehîne hewe her wesa babetê me şêr bikin belave bikin li hemî ca parvekin dê spasdarê hewe bîn. Hevalê têja babetê me wek hîn dizanin sê ca tê de belavekirinê. Li peyce min Mekî Revend li Facebookê her wesa peyce Tevda News û li YouTubeê peyce Tevda Press û ev şeve dê li peyce Kak Rejderî jî belav vekeyn. Hîn şê bibine bînerêt wî. Hevalê têja xwîşket min, ezîzêt min, birayêt min hîn hemî gelek xêr hatin ser sera û ser çava dubare dê bêjîne hewe. Babetê me şêr bikin, layî bikin, parve bikin, dabşeyn bibîne, dabşeyn babetê xwe zêdetir zengîn bikin û dewlemend bikin û belave bikin. Di navbereka kurt wergirîn û zivirê derxewa ve careka dî. ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە دەرچن لەم وڵاتە ئەم گەلە هەژار و لاتە ئێوە مافیا و گەندەڵن ئێوە زوحاکی نێو گەلن ئێوە بێگانە پەرستن تاگەون و خۆپەرستن ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئەمەستان پلە و کورسیە میلەت بە ئێوە برسیە ئێمە ئێوەمان داوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. چاکسازی و هەلی کارتان خوانێ یاسا و بەرنامەتان وا چاکسازی و هەلی کارتان خوانێ یاسا و بەرنامەتان ئێوە دز و میللەت کوژن ڕۆڵەی ئەم گەلە ئەکوژن وا پارەی نەوت و داهاتمان خوانێ ئابووری وڵاتمان. ویژدان لە ئێوەدانیە بۆ ئەنفەتان لەبیر نییە ویژدان لە ئێوەدانیە بۆ ئەنفەتان لەبیر نییە ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان دڵی پڕ بووە لە ژەن دەرکی دایکانتان هەڵقرچان خوێنی ڕۆڵەی گەلتان ڕژان خوێنتان لە شەقامدا ڕژان. ئێوە چەتەن خۆفرۆشن خوێنی ئەم گەلە ئەنۆشن. چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ چیتان کردووە بمانەوێ گەل ئەڵێ ئێوەمان نەوێ ئێمە ئێوەمان ناوێ بڕۆن بڕۆن بڕۆن. Silav û rêz hevalê têja dubare hemî bi xêr hatin ser sera û ser çavan hevalê têja xwîşket min birayet min ji ber ku em yê layê teknîkî ve xwe nûjen dikeyn xwe nî dikeyn dubare me bernameyê xwe yê stûdyo em ê dubare çê dikeyn eve û em ê karekê baştir dikeyn ez bawer dikim heta heyveka îdê şeyn bi rengekê baştir ji layê teknîkî ve. Heyne pêş em li ser şû dikeyn. Dema dibîn ev rike me bi terzê kevn layfê xwe yê vekirî ji ber ku em ê hindek karê taybet de dikeyn. Li vêre dubare ez daxwaza şeva dikem babetê me şêr bikin, belave bikin. Hîn şên li YouTubeê bine bîner Tevda Press, hîn şên li Tevda News, li dev Kak Rejderî, li dev min, li hemî pêşer ca pêk ve tête belave kirinê. Vêre ez bes deqekê me ya ji bîr kirî şêwazê kevin ya mesela ewî diyê biborina. Berî nûke hemî pirrêka stûdyoyê hazir bû bes vê deqê me kiriye layfa dîrekt û piçekiya me hinda tiştê ji bîr kirîn. Xişkê min ezîzê min birayê min babetê min ev şeve dê li ser van tişta bin. Serdana Mesrûr Barzanî bo Duhokê û her wisa li ser ew mûşekên Îranê havetîne Hevlêrê û peywendiyek Barzanî li gel Îsraîlî de axivîn. Her wisa çavpêketeka dîr û dirêj peya heye li gel endamê parastinê yê kevin Rêbaz Gerdî û aşkerakirina hindek nihêniyên dî. Xwîşkek min, ezîzek min, birayek min berî hefteyekê hewa dîtba Mîdya partî û ya hikûmeta partî xelk hemî mijîl kiribû li ser babetekî ew jî serdana Mesrûr Barzanî bû Duhokê û çavpêketina wî gel xelkê biwêr û zîrek û cur'et bihêl gerîne xarê û kêm û kasiya bêjin wî ew xelk diviya bihên ew ê xeletiyên hikûmetê û gendeliyê behs bikin ne ku bihên medhedî bikin. Teb'en ew kesê çûyne wêrê hemî kesên kadirê partî bûyne û kesek nebiriye wêrê ku babetekê bi wêrek yan tiştekê rastî bûyî bêjîtin. Destpêkê Mesrûrî got bi her kesekê behsê gendeliyê bike tivê di belga dayî de bersîngê min. Eger nedayî de bersîngê min bila behs neke. Êdî were Mesrûr Barzanî ketibû belgekê Belgeka nivîsî bêyne ku bavê te bi medya re parên banqê cîhanê. Ê ew hemî tiştê veşardî. Kes yanî meqûl e kadirekê partî belgeyekê nivîsî li ser te û bavê te hebî. Teb'an nîne. Teb'an ew hatina wî direweka mezin bû, hate wêrê. Zêdetir hereşe bûbû partiyê wêrê bi taybetî layengirên Nêçîrvan Barzanî ke bêjte wan hîn Xilas, divêt xweş nêçîrî dîr bikin û ji nuh paş ve partî û hikûmet yanî Mesûd Barzanî kurê wî bi vî rengî li gel hemî axivî bû. Ev îşaret da we hevîye ku kes nejên êdî hizbayetiyê di nav me de biket yan bihêt bibîte partî eger terefdarê Mesûd Barzanî kurê wî nebît û wisa dabû diyarkirinê ku nêçîr xilas û dîmayek vat. Her çende di nav qaîdê partî de nêçîr pêtir yê mehbûb e, dewlî ye nêçîr pêtir bi ev dewletên cîhanê rû didenê ji Mesûdî kurê wî. Ji ber ku Mesûd û kurê wî însanek in, mirov in, bawerî bi demokrasiyê nîne û azadiyê nîne û heta dîbayîkê û zîndanê tevgerê tijî kesên nerazî ne û di zîndanî ne. Ew û bi taybetî rojnamevan û çalakvan. Yanî hatina wî bû Duhokê çi encamekê baş nebûye, tenanet xwerêkxistineka bidemalê bûye nav Endamên xwe de li devera Behdîna. Hîç gorînek nebûye, benzîn her weke xwe ya giran e, needaletî her weke xwe ya heye, nebûna kehrebê û heta dîbayîkê. Êk tişt nehate guhartin, êk kesî babetekê dirust jî bi wî negot. Helbet hewce naket ew pisyara xelkê biket ka çi heye, ka kî gendeliyê diket, ji ber ku kanîka gendeliyê Ew bavê xwe ne ka kilka kanîka gendeliyê ew birayê xwe ne. Pêtivî naketin ew şitî bihên pisyar bikin ka kî yê gendel. Ew zanin ji wa gendeltir nînin. Yanî ege êkê bin de jî hebîtin bi rezabendiya we wê gendeliyê dikin. Kes neşê di gendeliyê bikin eger destê wan û tibda wan di gel de nebîtin. Hevalê têja, xîşkêt min, ezîzêt min, birayêt min hîn hemî bi xêr hatin. Em dihêne ser Babetê ew mûşek yan ew saroxên Îranê avitîne Hevlêrê berî çend rojeka ew hemiya dîtin. Helbet Îranê dibêjîtin ku baregayekî Îsraîlî li mala Şêxbazî bû. Taban ev Şêxbaze Efrîtekê gelekê mezin e, talançekê gelekê mezin e û rojê 1 milyon dolar. Hesawiyet naftê de. Kabirakê biye trilyardêr, milyardêr ser hesêba xelkê hejar û feqîr. Yanî ew sê çar saroxê bi mala wî ketîn. Yanî ez hinde jî bi aciz nebûm. Xwezî ev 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 efrîtê li Kurdistanê, ev gendelê li Kurdistanê, ev ê malê xelkê hejar dixwin, ev ê te'dayê li vî miletî dikin. Xwezî herû çar sarox malê daketibin. Çunku ew sebeb in, ew sebeb in ku ev milete di vî wez'ê wisa yê xirab de. Vêca mesela Îsraîlê û partî yan Kurda yan Barzanî. Teban dêre em tivê cudabûnekê bikin. Îsraîlî peyva girteyn li gel malbata Mela Mistefayê, li gel Mela Mistefayê hebûn û li gel Mesûdiyê teyn û li gel Mesrûrî birayê wî jê teyn. Teban kitêbeka heyî Kesekî ya nivîsî bi navê Şlomo Negdîmon, Şlomo Negdîmon, ev kabraye zabitekê Mosadê bû di salê şêstê de li Kurdistanê bû heta ez bawer dikim salê di heftê jî destpêka heftê jî de li Kurdistanê bû. Ev Şlomo Negdîmon êk ji wan çar pênc zabitê di Mosadê bûn ew ê li gel Mela Mistefayî. Ev kitêbe wî bi xwe bi destê xwe ya nivîsî, wî bi xwe bi destê xwe ya nivîsî û behsê wa peywendiyê diket ew ê Mela Mistefa gel Îsraîlî hey û behsê wê harîkariyê diket ewa Îsraîlî bo Mela Mistefa diket. Taban ev kitêbe partiya men ekirî ne ku partiya men ekirî jê şerm diket ku peywendiyê gel Îsraîlî hey belku ev vê kitêbê de evî mirovî gelek rastiyê di Mela Mistefayê gotîn. Êk ji wan rastiyan dibêjtin ev kabraya Qet ji rojekê ji roja bo me qenaet çênebiye bo qeziya kurdî evî vê tiştekî biket. Evî hemî wexta pareyê viyayî pare ji me xwestî. Yanî dibêtin bo qeziya miletê kurd evî mirovî çi cara kar nekiriye û çi carê xebat nekiriye. Hedefa wî komkirina pareyê bû û kuştina xelkê bê guneh û çarenivîsê vî miletî mixabin dibêjin kevte destê însanekê nezan de ew jî Mela Mistefa ye. Emet kitêba wî de ew bi xwe zabitekê Mûsa de ye ey bi xwe ya nivîsî û tercûme bîye erebî ez hîvîdar im hîn bixwînin. Teb'en helbet me gotî peywendiyê Mela Mistefayî û partî li gel gel Îsraîlî dikevin neyetî ne salê şêstê de ne. Nûke piştî sala notayê not û êkê de peywendiyê wan zêdetir berfireh bûn. Vêre ez tiştekî hez dikim bi hawa hemiya bêjim. Ez wek baweriya min ez dibêjim Îsraîl mafê wê hey peywendiya gel her kesekî çêket û cihiya mafê wayê hey ku li welatê xwe de bijîn û dewleta xwe hebît û hikûmeta xwe hebîtin. Bes Ez te dijî wan me jî ha yanî ez vê tiştê ez hez kem hîn hemî bêjin yanî hemî bizanin ku ez ne dijî Îsraîlê me û ne dijî cihîya me ji yanî xeletî tê negehin ku ez peywendiyê li gel Îsraîlê tiştekî heram dibînim. Ez heram nabînim bes dê peywendiyê Barzanî bi vî rengî bi vê şêwazî bi nihênî ve ku tu bibîye emîlê Îsraîlî ez rafis dikim. Yanî eger Herêma Kurdistanê bi vê peywendiya li gel Îsraîlî çêket, bila bi elenî çêket, me perlemaneke, hikûmeteke heyî, ehzabê tê bila kombînê çêkin û peywendiya li gel Îsraîlî çêkin û elenî kin. Wa înema ev e çin Mesûd Barzanî kurê xwe çin peywendiyek nihênî dikin, yek îstîxbaratî û muxaberatî li gel Îsraîlî çêdikin. Bo hindek perjewendiyek taybet Defne xwe ya revza û tiştekî xelet e û navê pê dekinê. Îsraîl eva peywendiya bi nihênî gel va çêdiket bo berjewendiyê xwe yê taybet ha. Yanî Îsraîlê ez tehedayê dikim Îsraîlê carekê ji cara wek hikûmet piştgîriya Kurda kiribî yan piştgîriya qeziya Kurdî kiribî. Çi cara nekiriye. Bo min bêjin di kombîneka Neteweyên Yekgirtû de yan Meclis-il Emin de Îsraîlê piştgîriya qeziya Kurdî kiribî, çi cara nekiriye. Vêca ev peywendiyet Mesûd Barzanî li gel wan hey peywendiyet emaletê ne û hindek Karê taybet bo Îsraîlî li minteqê diket. Ev karê tê de kinê bo Îsraîlî baş e û bo miletê me yê xirab e. Bo miletê Kurd geleka xirab e. Ji ber ku ev peywendiye peywendiyê casûsiyê ne ya di emaletê ne û tiştekê dî ne. Û dê muşkîla bo me li gel dewr û berê me jî çêkin. Baş e. Hikûmeta Iraqê ya heyî. Eger hikûmeta tu bêjî em Iraqî ne û gel hikûmeta Iraqê, Iraq dibêjî tu nabî te çi peywendî gel çi dewleta hebin taybetî Îsraîlî eger bi rêka hikûmeta Iraqê nebin eger Iraqê peywendî li gel nebin. Baş e ez tê nakim Mesûd Barzanî te û kurê te ev peywendiya çi ye gava çi kiriye ew ev Îsraîlî ya îna ne Kurdistanê de û hemî jî zanî li Kurdistanê de înkarê nekin hîn neşên înkarê jî bikin belge jî milê tê neşên belga jî belav bikin bes ew belge milê te girtî da xwe ku yê li Kurdistanê heyîn yê li Kurdistanê heyîn û Îsraîl Mesûd Barzanî wek çetek kar tînît. Wek çete, çete yanî quruciyê Îsraîl ye. Para didetê û partî jî Mesûd Barzanî jî wisa xwe nîşan didin di Kurdistanê de û li Iraqê de ku me peywendiyeke xurt a bi Îsraîlê heye, Îsraîl li pişta me û kes neşê çi li me biket. Ma'l-ilm dirawa dikin, Îsraîl dêwan bi qelemekê firoşî, dêwan bi destekê tizbeha firoşî. Ji ber ku ew caş in, Caşatiye dikin bo Îsraîlî. Vêca mesela Îsraîlî û zabitên Îsraîlî û dezgehên Îsraîlî yê li Kurdistanê heyîn wê li Hevlêrê heyîn wê li devera zer jî heyîn. Ev e nahête înkarkirinê. Yanî ev mûşekên saroxên Îranê li Hevlêrê dayîn netîca hindê bû ku 12 du 2022 12 du 2022 teyarên Bê teyar yan firoke firokên bê firokewan 12 du 2022 yê li Hevlêrê rabîn yê Îsraîlî û yê çûne Kirmanşah yê li baregayekê leşkerî dan yê Îranê. Di wê wî baregayê de bi dehan teyarêt Îranî tê ve bin hemiyê pêşkirîn. 12 du 2020 teyaret bê firokewan yan yê bê sayiq Hevlêrê yê Îsraîlê Travînê çû li Kirmaşa dayîn. Ev gotina ez dibêjim, ez ji te xwe nayînim, ev gotina ez dibêjim di rojnama Amerîkî ya bi nav û deng New York Times ya gotî. New York Times ya belave kirî. Berî du roja jî kanalê Hedesê Erebî, kanalê Erebî ke tabiî Siûdiyê ne, heman babet behs kir ku rojnama New York Times ya gotî ku teyarên Îsraîlî li Hevlêrê Tirabînê çûn Îranê de. Îranê jî bersiva wa da û ew sarox li wê dan. Her çende Îranê xeletiyek kir, mefrûza çar pênc wan saroxan li serê şûr jî da wan. Da ev milete rehet biba. Sê çar sarox li serê şûr da wan da ev milete rehet biba. Teb'an ev karê Mesûd û kurê wî dikin, ev e emalet e, ev e qet berjewendiya miletê Kurd de nîne. Yanî Îsraîlê çi bo me kiriye? Ka bo bibêjin Îsraîlê çar gencên Kurda birbine zankoyeke Îsraîlî xwendît. Ka bo bibêjin Îsraîlê 10 birîndarên pêşmergeyên Kurd birbine Îsraîlê derman kiribin. Ka bo bibêjin Îsraîlê qutabxanek li Kurdistanê ava kiribîtin, cisrek bo me ava kiribîtin. Tiştek bo me nekiriye. Û Îsraîl eslan van îlaqata bi nihênî hez kir bibînin û hîç ya amade nîne bo miletê Kurd tiştekî biket. Em hemî li bîra me bû Îsraîlê rolekê gelekê mezin hebû di girtina Ocalanî de li gel Tirkî û heta nûke ji ev teyarê Tirkî, ev teknîka Tirkî nîva wê ya ji Îsraîlî têt û ya dijî Kurda bi kar tînin. Vêca Mesûdê kurê Bala Mistefayê kurê wî çin bine casûsê Îsraîlê li Kurdistanê û Mosadê tînîn û teyarê wan tîne Kurdistanê, êdî netîce malwêrankirin bi bo miletê Kurd. Em neşê xwe ji Îranê vekeyn, em neşê xwe ji Tirkiyê vekeyn. Yanî me têra xwe muşkîlê li gel we heye. Vêca were tu şînî bi çî Îsraîliyan bîne di Hevlêrê de û teyare li Hevlêrê re bi çi li Kirmaşah bidin. Ê xwe Mesûd Barzanî tehemulê bike. Teb'an mala wî kabrayî wî bazî kombîneka bazirganî tê de hatibû kirinê. Navbeyna bazirganên Îsraîlî û mîta Tirkî û bazî de. Baz xawenê kompanyakar e û kar em hemî zanin ya kê ye ya bina malê ye. Vêca ev peywendiyên Mesûd Barzanî li gel Îsraîlê diket zerere bo miletê Kurd, hîç faydek tê de nîne çunku Îsraîl ser esasekê berjewendiyê mutebadil li gel te narî te xwe te wek emîlek bi xwe dibînî û tu jî parê xwe werdigirî. Tu emîlî Mesûd Barzanî tu kurê xwe. Bo nimûne. Weysiyê kurê Mesûdî 2017 hemiyê Îsraîlî bû. Hemiyê Îsraîlî bû dewlet dîtin. Yanî bere xwedê Îsraîl Îsraîl bû çiya rastgorî ne li gel me? Çunku ya piştgîriya taxûtekî diket navê Mesûd Barzanî ye. Çunku ya piştgîriya diktatorekî diket navê Mesûd Barzanî ye. Îsraîlê mesleheta miletê Kurd neviyaye û nevêt jî. Eger viyaba ne çû piştgîriya diktatorekî wekî Mesûd Barzanî biket û para bide tê û teknîkê dayne ber sîngê wî û bi xwe bi kar bînît. Vêca ava Mesûd Barzanî diket. Casûsiye, emalet e, xiyanet e. Ev bi dîtina min e. Ji ber ku beramberî wê Îsraîl bo me tiştek nekiriye bo me Kurdan. Tiştek nekiriye. Ka werin hema digot di referandûm bê nezan çi ket. Çi kir? Ka werin bo min êk wezîr yan êk serok hikûmetê Îsraîlî bi elenî bi aşkerayî piştgîriya miletê Kurd kiribît. Piştgîriya qeziya Kurdî kiribîtin. Nekiriye û naket jî. Nekiriye û nakin jî. Vêca ez bînim ev mûşekbarana Îranê li ser Hevlêrê netîca emaleta Mesûd Barzanî ye bo Îsraîlî û xeletiyeka geleka mezin e tête kirinê ji ber ku Îsraîl bo Kurda çi naket. Em çi mecbûrîn çi bîne caşê wan. Çi mecbûrîn. Bes Ya diyar e yanî Mesûd Barzanî û babê wî û kurêt wî yê bi nanê xiyanetê û caşatiyê mezin bîn û di her vê caşatiyê her ken yanî her dê ken heta roja wan têt û nemînin. Xîşket min, birayet min, ezîzet min bi kurtî diviya ez ser vî babetî bavim û nuqteka din jî êkê hey dîndar dûs ke wê wextekî yekgirtû wezîr wezîrê koç û koçbera li Bexda ev rûkeyê çû sera erdî bi devancê kesekê kuştî. Yanî tu bera xwe dê dîndar doskî wezîr bît, xwe bi axa bibînît, yekgirtû bît wextekî de û îslah û nivêj û îslametî heta dîmayîkî ev rike çû feqîrekê da ber debanca sera qit'eka erdî. Bera xwe dê. Dê were Mesrûr Bazarî. Kerem ke dîndarî bigire. Were Mesrûr Bazarî ku dê şê dîndarî girî. Ev e hukimranî. Xêşket min, birayet min. Dê nûke çi ne çavpêketina li gel kak Rêbaz Gerdî me ya tomar kirî û dê nûke lê dêne ew ê çavpêketinê. Ez ê li vê re Xatir xwe şewa xwazim û dênûke ew tomara min li gel kak Rêbazî kirî dê lê deyn û helbet carê din jî dê kak Rêbaz hêt bite mêvanê me, me ne cara yekê ye. Di hêşta hêtin berî salekê me çend çavpêketin gel kiribûn dênûke yê ziviriye ve û em ê vê çavpêketinê ji gel kin. Ji layê min ve bi xêr biçin û kerem kin li gel wê çavpêketinê li gel kak Rêbazî. Silav û rêz hevalê têja hevalê birêz me ev rûke mêvaneke hey eva nêzîkî sal û nîvê ye yê ji me dîr lê dubare ev rûke mêvanê me ye li gel komeka zanyariyê nî û komeka belga dê bo me pêşkêş ket ew jî endamekê parastina Partî Demokratî Kurdistan ya kevn e. Kak Rêbaz Gerdî, ez bawer dikim wî hemî diniyasin ji ber ku bi saetan berî nûke, berî sal û nîvê me çavpêketina gel kirî û gelek babetêt wî serinc rakêş bûn û di YouTubeê me de bînerêt vîdeoyêt wî bi sedan hezar kes bûn. Kak Rêbaz tu bi xêr hatî bi ser çawa. Ez çavê te maç dikem û rêz û spas bo te û bo xelkê me bo çar parçeyê Kurdistanê, bo xelkê me yê Ereb, bo xelkê me yê Soran, hela li Silêmanî heta degate Zaxo, heta degate Qamişlo û degate hemû şwênekan min rêz û silav heye û rêz û îhtiram. Her bijît kak Rebaz. Kak Rebaz ev rûke em dil ser kesekî axivîn ke navê wî Rêber Ehmed e, wezîrê navxwe yê Herêma Kurdistanê ye û nûke kandîdê partiyê bû serokkomariyê. Helbette hindek dengê wî jî dabûne me ke tu li gel tavî ser mesela kiça û jina û va tişta. Rêber Ehmed endamekê parastinê bû li gel hewe û te gelek têkeliya li gel heyî. Rêber Ehmed çawa hate di nav parastinê de, li kîj beşî şû dikir, çi kar dikir, li şêw me ser avî? Bira Rêber Ehmed li ewey bû, li Yekêtî Qutabiyan bû. Aha. Ez nizanim badînî biaxivim ya bi soranî. Keyfa te ye, hema kîj bû te bi sorê biaxive. Min divêtin xelkê me yê soran û badînî her duk îstîfadê li me biket û xelkê ereb jî îstîfade li me biken û xelkê îranî jî me îstîfade biken. Yanî em her çar zimana dizanî. Îca kîşik bû baş e. Kîş ka rehet e wê biaxive. Kam bû tu baş e. Yanî çawa di hingo divêtin hingo divêtin bi soranî biaxivim ya badî. Durist e, durist e, durist e. Çawa tawî durist e. Me adî ye. Hemî kurdî ye. Me Rêber Ehmed yanî berê ku ez leşkerê bûm Rêber Ehmed li Yekêtî Qutabiyan bû. Belê. Rêber Ehmed dersa xwe xwînd û master û tiştê xwe temam kird û kulîye temam kir û piştî hengînêke hêwaş hêwaş hate pêş û hate nav qutabiyan û li qutabiyan çûye navçeyê û li navçeyê bi wasitê hişyarî çunke ev zêbarî ye ne Barzanî ye. Erê. Bi wasitê hişyarî hate pêş birdine rêxistinê taybet li Mesîfî li def mamosta Qasimî li vê derê şol dikir. Aha. Kî ji beşî? Ew li beşê tehqîqê bû. Baş e te çawa tê kerî li gel wî çêkir û çawa pêk ve şol kir di parastinê de? Ew kele rêxistin bû, ew dêzanîn ke min meselen çim e û çi dekem û legel Zeîm Elî û legel Nîhadî û legel ewanê dî û Kerîm Şingalî û ewê dî Reşîd Xirdizî û ê bêjîn Serbaz Hewramî û ewê ku aştî û ewanê ku grûpê me bûn. Û piştî hingînê ku 2003 ez birîndar bûm û em ke geriyayne we li çareserê li em li xestexanekê Amerîka bûyn li Elmanya. Ez bêm nizam wellahî navê bajêrê jî li bîra min e. Yanî xestexaneka eskerî bû. Em bo em bo îlackirinê çûbûne vê derê û piştî hingînê em zibirîne ve piştî hingînêke 2005 Axîr yanî yekem car emin piştî ku leger kak Kerîmî bûyn ne emin ew katane waz dekem ke leger Rêber Ehmed ême yektirman bînî û yektirman nasî. Teb'an ke encûmenî asayîş dirust bû, parastin dirust bû. Ew kate Rêberyan hîna pêş. Baş e? Kerîm Şengalî berpirsê wê bû. Belê, Kerîm Şengalî. Belê. Berê ku teslîmî Kak Mesrûrî biketin, yanî berê ku bibite yanî ew ê serokê hikûmetê bibite, yanî berê ku Kerîm Şingalî biçite derve, yanî biçite nav wezaretê. Ku teslîmî wî yan kir, Encûmenê Asayîş dirust bû, ew kate min legel Rêber Ehmed yektir man bînî, daway dîtinî minî kir, wî demanê wê yektir bibînîn û pêşniyarem heye lebût filana wextit were Bînayê parastin xelk wa dizayn li Mesîfê, li Mesîfî niye. Kî rê Sirê Reş? Belê ah. Eger zor bê bela vekir Sirê Reş e. Belê kes neşêtin bişte ewên der ewan bes taybetekan diçin. Yani ewê zor zor meselen yêt malêt wan bin lewên der sicin dikin. Yani le le sicnekî taybet yan heye û quwetekî taybetî jî yan lewê heye. Yani ne ser bi ajansa ne ser bi hîç serbixwîtiyan. Yani her çi emrek derbiçî ewan dekin, tenfîz dekin. Belê. Ew çe gotî demewê bidbînim. Em ji yektir man bînî û lewên derû pêşniyarê kir gotî ême dizanîn karê to çi ye? To dizanîn hemû tiştêk li derbarê dizanîn. Demanê wê li germa nîşkey. Belê. Û pêşniyarî yekem pêşniyarî karkirdin me lewên der derçû. Îmzay lo kirdim û dest bi kar bûm li wê der. Baş e. Sereta. Belê ew sereta bû. Baş e. Karê te yê taybet te kirî li gel rêberî çi bûn? Me hemî şolê dikirî. Wek nimûne. Yanî çi nemaye em nekeyn. Min eve berî sal. Kuştin hewa kiriye kuştin yanî xelkê bêguneh, rojnamevan yan kesên opozîsyon hewa girtîne, hewa eşkence dayne, emrê rêberî yan tişta wisa şêbiye. Bizane şol çawa ye. Rêber Ehmed ne digirîtin bi xwe ne teqîqê jî bi xwe dikin. Eslen ne hîç kes Rêber Ehmedî dibînît, ne hîç tawanbarek dizanît Rêber Ehmed kî ye, ne hîç beşerekî jî dizanît Rêber çi ye. Rêber peyam denêrî, têgehiştî? Pişt perdê ye. Li pişt perdê şolî xwe deket. Derê te asayîşî giştî wa bike, derê te asayîşî navxwe wa bike, derê te mukafeayê wa bike. Yanî her çî dezgayê emnî ye li Kurdistan, Ew pê dilê çon kar bikey û çon kar nekey û çon bedwadaçûn dekey, çon xelkî dekujî, çon ewe dekey, çon filîmî dirust dekey, legerî dadenîşin, xebîr heye, xebîrî pare heye, xebîrî bedwadaçûn heye. Têgehiştî parastin bi xwe rastewxwe hîç çolekî ne. Belê. Îş îlla zanyarî peyakirine û zanyarî dane, yanî peya dike û dilê tenfîz bike. Kê tenfîz dike? Ewanê exwar ewe tenfîz dike. Belê belê belê. Belam emrê kuştin û emrê girtinê ji parastinê derdikevît. Hîç hîç tiştek be bê wan nakî. Baş e kak yanî dîtina te destê Rêber Ehmed bûye sebebê eşkencedana kesekî yan kuştina kesekî bû nimûne. Min dengê Rêber Ehmed yê li def min e hey ya dibêjite min bo min êk cûn be Mesrûr Barzanî dide. Min resmekî jin bilav kiribû wekî demançem li destê bû be bîret dê. Erê erê. Belê ewe ew kate bû. Yanî ew dibêjite çi dibêjite te? Dibêjite eşkence de. Belê dibêtin û herûne devî jî. Aha. Yanî bi emrê rêberî xelkê hatiye eşkencedan, bi emrê rêberî xelk hatiye terorkirin jî. Belê erê wala. Baş e meseleyê hetikberiyê kiça û jina rolê wî tê de hebûye? Tecnîda jina, tecnîd kirdina jin û kiça hebûye? Wê xwe bide min, min we'dim dabû, be we'dê Xwedayî, berî heft roj, çar pênc roja jî Min name bo firê kir. Min gotê bes e, waz li tehdîdê min bîne, waz li filîmê di wisa bîne, ez dê navê casûsa jî bilav kem. Nûke rê resmê di wan ya li dev Kak Rencderya hey û li helqa da hatî em dê dengê wan bilav kein ku tehdîda li min diken. Em dê dengê wan bilav. Casûsê dikê, casûsê dikê. Casûsê parastinê ne, ewanê ku xelkê didene girtin û xelkî didene kuştin û Dawa li Kak Rencderî dikem ewelîn car Şêrzadî bî. Casûsa Kak Rêber hereşe li te kirî de vê dîmayîkê diyane te bikujin, diyane te çi tişt bikin. Li bin ve hatine def min, xwe li hayla min nêzîk kirdine ve, têgehiştî mişkîla haylî dîsaneke bo min çê kirde ve, têgehiştî min sûndim xwardibû. Emrê kê bi emrê kê? Ev tiştek kiriye bi emrê kê va casûsa? Bi emrê Rêber Ehmedî. Aha. Û ewane legel Lahûrî ji peywendiyan heye, Rêber Ehmed ewanî legel Lahûrî ji çandiye. Çunke Kî ne ew kes, kî ne? Ewe dawe li Kak Rencderî dekem rismekanî pasport. Kak Rencder ew rismane bela veke ka bizanibî kî ne. Êkiyan Şêrzade. Tu we dibêjî ne? Yanî eve te te belge li ser va hene ku eve casûs in û eve. Wanê def mina heye Risalêt wanê li def mina heye em ev şoke wekî dibêjin ficaî em derketîn yanî ku Rêber Ehmed bibîte serokê Iraqê Xwedê bi Xwedê nedît. Baş e tu yê amade yî biçe mehkemeka Bexda şahidiyê bideyî? Ez amade me li hemî dinyayê şahidiyê bidim. Ji belga jî bime mehkemê. Belga jî. Baş e em dê di heleqê dî de hinek belgê dî yê li dev te heyîn ku daxwazê ji te diketin çi daxwazê ji te diket wa belgê dî de hûn dengê dî de? Û tiştekî. Wek. Me sewt û sora gelê ku du axiftiye. Sewt û sora. Çi dibêjte te? Dibêjte min filane kes destê te xoş bîtin, te husa lê kird û te vîdeoyê wî te bo min hinard û Te çi lê kir? Te çi lê kir filan kes? Te çi lê kiriye? Û nimûne em hezkê wan zehtir bijîn. Min nevêtin alem birînê alemê bikulê te we çika mina tu vekirî. Baş e kak Rêber kak bibore kak Rêbaz Rêber Rêber Ehmed wek endamekê parastinê û kesekê nêzîkî Mesrûr Barzanî. Rêber Ehmed hîç peywendiyek yan hîç dewreka emnî dîtiye li Îsraîlî? Çûye Îsraîlî? Çûye Amerîkayê, çûye Berîtanyayê, çûye Misirê, çûye Tirkiyeyê. Neçûye Îsraîlî. Çon neçûye bes bo min cwan nîye, bo min baş nîye. Belê. Baş e kak Rêbaz Saxteyî parastinê xebîr û zana û kesê teknîkê Îsraîlî ta te nefehanê Brîtanî yanê Amerîkî fêrî hêta tişta dikirin. ببورە یانی تو پرسیارێکی لە من دەکەی وەکو دەڵێ دەمهێخێ ناو تۆڕەکەی بەخۆت لە من هەموو شتی چاتر دەزانی. بۆ من هەندێک تشت خراپە ئەوان معاشی منیان بڕی. معاشی چیێ؟ معاشی پاراستنێ؟ نا نە معاشی پاراستنێ هەر ئەو کاتێک کە لە 2017 معاشی منیان پاراستنەوەی لەشکریان بڕیە. معاشی ئەمریکام هەبوو ئەمن 2003 وەختی بریندار بووم. بەێ. معاشی ئەو کاتیان بڕی معاشی ئەمریکیەکانم هەبوو تێگەیشتی؟ چووبنە دەف قونسولی ئیرانی گوتبیان ئەوە لەگەر جەماعاتی CIA و لەگەر جەماعاتی ئیسرائیلەکان ئیش دەکات و هەستا بوون لەکن ئەمریکیەکانیش گوتبیان ئەمە بۆ قاسم سلەیمانی ئیش دەکات. یعنی هەردوو لە زەربەت دەدا. هەردووکان ئێستا هەم ئیران و هەم ئەوان. عاشەتە ئەمریکا باشە تو گەل وەجیهی بووی وەجیه ئینسانێکە چاوە بوو کاک ڕێباز. وەجی لەوانە پیاوتر وەجی ڕۆژەکێ وەخت بوو بیان کوژی. دۆ کێ کوژیت؟ تا وەخت بوو نیهادی بکوژی وەختی لە زەعیمیدا. کێ زەعیمی دایە؟ وەختی وەجی لە زەعیمیدا. وەجیهی زەعیم قوتایە شەق لێدایە گولە لێدایە وازح حمایەوی کوشتن. دو حمایە زەعیمی کوشتن سەرا چی بوو؟ سەرا قەزیەکێ بوو. قضية أخلاقي بوون چی بوو؟ بله قضية أخلاقی. و نیهادش علاقة موضوعی بە هەیە؟ نی برادەرێ نیهادی بوو هەواڵێوی بوو یەک پێر بوو یەکەوە شەوە مەزرعە شۆل کرد. بەێ. خۆشە یعنی ئەوی وەجیهی دوو کەس حمایەت زعیمی کوشتن بچی ما ده حمایە کوشت بچی چل زعیمی نەدکرد یعنی زعیم قطا. ما زعیم پیاو نەبوو گەنادا زعیم خۆ کوژیتن. ما چل زعیمی نەکرد دانێ زعیمی چار پێنجێک شکستینە. کێ وەرێ کرد؟ واجب قۆناغە سەر و چاوێویدا. والله عین سەرا مەسەلەت ئەخلاقی بوو هەتێک بەریە بوو چ بوو؟ و حتی نیهات هات حتی خبر گوتنە نیهان ژی. ئەها نیهادی دیفاعش زعیم عەلی کرد. بەێ ئا چۆن؟ ئەها. ئەرێ وەڵا. باشە. مدفيتن يعني من سؤالك هي يعني يا جماعات المخابرات العراقية المكافحة الإرهاب البغداد يعني أنتم شو تشتغلون؟ أنتم ما عنده عقل، ما عنده فكرة، ما عنده مخابرات العراقية، وين العراق؟ وينه؟ يعني والله أنتم يعني ما أعرف مثل العيوان تشتغلون. هذا دقيقة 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 أخ ريباس خليني أحكيها بالعربي فالدقيقة أحكيها بالعربي. طبعا للأخوة العرب العراقيين الأخ ريباس قردي هو عضو سابق في جهاز الباراستن. جهاز الباراستن هي كلمة كردية الباراستن بمعنى جهاز حماية الحزب. هو كان في جهاز حماية الحزب، الحزب الديمقراطي الكردستاني الذي يترأسه مسعود البرزاني، وكان يعمل ضمن هذا الجهاز في مجالات خطرة جدا ومنها تجنيد النساء وتصوير المسؤولين. وهو يتحدث الآن عن ريبر أحمد، الآن هو وزير الداخلية في إقليم كردستان وسابقا كان عضو في الباراستن مع الأخ ريباس قردي، وهو الآن مرشح لرئاسة الجمهورية. فالأخ ريباس يتحدث عن جرائمه وعن انتهاكاته ضد حقوق الإنسان وقتل الصحفيين وتعذيب الناس وتجنيد النساء. أخليه يتحدث قليلا عن هذا الموضوع. أخ ريباس ممكن تحكي بالعربي شيء مختصر عن ريبر أحمد. مرحبا للسيد المقتدى صدر، مرحبا لكل العراقيين، مرحبا لكل الشعب الشريف العراقي، يعني بدون استثناء، بدون استثناء، شيعي سني، يعني بدون استثناء. يعني هذا إنسان مجرم خطر، خطر جدا جدا جدا. يعني ما في إنسان خطر، يعني صدام أحسن من هذا. ها. اخ ريباز انت مع جهاز الباراستن مع الريبر احمد في اي قسم كنتوا تشتغلون مع بعض؟ ما قسم الاغتيالات، قسم البنات وقسم كل شيء. يعني بنات شنو، تجنيد البنات او تصوير المسؤولين مع البنات او شنو؟ وتصوير الاغتيال كله كله. نعم. احنا عندنا دليل، يعني عندنا دليل. اني سنه قبل سنه ونص سوينا صوت بينه وبين الريبر احمد، يعني شو محكمه الاحتياطي، شو محكمه العراقي، يعني ما افتهمون انتم يعني مخابرات العراقيه، يعني انتم في اجهزه وفي عندكم يعني قوه، شلون؟ يعني شلون يا سيد المقتدى؟ يعني انا ما اعرف، انت وطني انسان شريف. اخ ريباس، يعني ريبر احمد هو كان في قسم الاغتيالات في الباراستن وقسم تجنيد النساء لتصوير المسؤولين او المعارضين او الذين يريدون تسقيطهم سياسيا او اجتماعيا في الاقليم. سؤالي هو، هل ذهب ريبر احمد الى الدول الخارجيه مثل بريطانيا او امريكا او اسرائيل للتدريب على المسائل الامنيه ام لا؟ رحت لامريكا، رحت لكل الدول. هو ريبر احمد ذهب الى هذه الدول؟ ايه، عنده جواز الثاني، عنده ثلاثه جواز، عنده ثلاثه باسبور. نعم. يعني مع الأسف. هل انت مستعد للذهاب الى المحكمه العراقيه الفدراليه لتكون شاهدا على جرائم ريبر احمد وتقديم هذه الادله الموجوده عندك وهذه التسجيلات الصوتيه الذي بحوزتك والذي نشرنا قسم منها؟ طبعا انا حاضر. انت حاضر. طبعا هذا الشيء للوطني. شكرا شكرا. ننتهي هذا اللقاء الصغير ونترك الموضوع للأخوة المعنيين في العراق وفي بغداد والصحافة العراقية، والأخ ريباز مستعد حسب ما قال لي قبل البرنامج بأنه أن يجري هذه اللقاءات مع قنوات عراقية أخرى لكشف حقيقة ريبر أحمد المرشح للحزب الديمقراطي الكردستاني، المرشح يعني يكون رئيس جمهورية العراق. طبعا نحن كعراقيين لا نريد أن يكون مجرم أو مسؤول اغتيالات أو مسؤول تجنيد النساء أن يكون رئيس جمهورية العراق. هذا طبعا سيكون عار على العراق ومصيبة طبعا. شكرا للقاء باللغة العربية. كاكي ريباس ئەم زمینە کوردیاخۆ ئەم پارچەکە بچک ما کرە عربی و ئەم زمینە کوردیاخۆ باشە کاک ڕێباز. بس استنى كان تو لا كتل دف من بچك برا بر كاميرا داستا ببینم. مجموعە دەنگی ترت لایە، مجموعە ڤیدیۆت دا کە لەگەڵ ڕێبەر قسەت کردووە. ناوەڕۆکی ئەو قسانە چییە ئەگەر ئێمە لە حەلەقەی داهاتوودا بڵاوی کەینەوە؟ من باسم کرد قەت پێش ئێستاش گوتم من سوێندم خواردبوو، من نامەشم بۆی نارد، ڤیدیۆشم بۆی نارد، گوتم کاکە من هیچ تشتێکی ناکەم وازێ خۆ لە من بینە، کورە توی البردەستێ من، یعنی وعدەبیتن ئەز وەلتە بکەم کو بەعەیاتە خۆ البیر نەکەی، وازێ خۆ لە من بینە، واز لە حایلامە بینە، تو بەسە جاسوسێت خۆ گەر لاهوری چینی و جاسوسێت خۆ لە دوو من و لە دوو عایلامە چینی و دوێتن ژنامن و مال و منداڵی من بە هەر فێرەکی ببەتن ببەتەوە کوردستانی. تێگەیشتی؟ بەڵێ بەڵێ بەڵێ. باشە کاک ڕێباز، نوکەژی مەترسی سەر ژیاناتە هەیە؟ بەڵێ، گوتیە و ئێنێ و من گوتیە و ئێنێ و من ڕۆژانە کو تەعدا بۆ من، یعنی گاوا تهدیدان من کەن، من دەنگی وان هەمی سجل کردی و من دایم مخابراتی و من دای و ئێنجی. ئەمن سیاسیمە و من هەمی چشت گوتیە و ئێنێژی. من گوتیە کی من کوژیتن و کی دوو منە و کی تاقیبێ متکەت و من هەمی چشتە گوتی. کاک ڕێبازتە بەلێ حەلەقە تومار کردە پەیوەندیت ڕێبەر ئەحمەدی گەل هاکان فیدان بەحث کردن. چ دکەن، چ ناکەن، چاوایە، چارینە، شێ زێدەتر بەسەر وێ تشتی باوی. ما ئەڤە ڕاستەوخۆ ئەو شۆلێت کردن، یعنی بەبێ ئەوە و بەبێ قونسول و ڕاستەوخۆ لەگەر هاکانی پەیوەندی بە واتساپی دەکەن، یعنی هەرچیان بێ دەنووسن لۆیەکتر. هاکان کوردە و بە کوردی دەنووسی و بە کوردیش دەخوازانی بخینیتەوە. Baş e, pisyarek Dizanî. Çawa ez taxvîn? Belê. Çawa ez û tu Kurdî taxvîn, Hakanî wisa bi Kurdî taxvîn. Belê, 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 belê. Kak Rêbaz te gotî carekê li Tirkî mîtê tu girtî, wextê tu çûye Silêmaniyê û vegerê, ew sehbet çi bû, ew çawa bû? Min li ber hindê ji Tirkiyan bicihişt. Çi bû? Ewe babib te ême me li elqey dahatû bû çi yekem car bû yan duwem elqeman bû. Min pêm gotî be tehqîq gotim filane weqit lêsta û min pêtan delêm xelkî ne ke çito pîlanêkiyan bo Lahûrî Şêx Cengî dane be bîrtan dê? Fe'len li bîr man dê. Çi digot ew wexte gotit Tirkiye planekî heye ke Lahûr nehêlît yan bikujît yan la bidet li nav yekêtî de. Ewa pêş sal û nîvek bi ew baset kir. Min pêm seyr e ba min yek ştit pê birim. Min casûsekanî ke ewan bi Lahûrî kir ew casûsanê parastin û casûsekanî mîtî Turkî û Lahûr ême pêkewe danîştibûn li malê wî. Belê. Ba hemû xelk bizanî. Ema salî çend bû? 2017 efwan 2018 bû. 2018 ê. Li malê xwe bûn yanî însan ke desta malê xwe yanî xilas yanî însan xiyanetî lew însanê nake ke nanî li malê xward eger şerîf bî. Way. Çunke ême mentiqeyê Badînan û Gerdî û meselen Amêdî û mentiqeyê me yê Badînan û dibêjin însan kaniyekê av vexwar ku şîr heram e ku berê bavê te kaniyê. Way. Way ye ne? Way. Me gote Lahûrî da bi Soranî vaxivim da ew jî têv getin çêtir e. Baş, baş, be Soranî. Êsta min ew ji tê be ciwanî ba Lahûr têv ge xwe min 2018 pêkewe danîştibûn li malê ew. Belê. Pêm got ke danîştîn qaweman xwardew û li dûay bi xêr hatin û çonî û sefereke çon e û li nav bazar baş in murtahin em ji got man zor murtahin spas dikeyn û memnûnîn û pêm got çunke min agedarê planeke bûm li 2017 we 16 we. Planekey kê? Planekey parastin û planekey mîtî Turkî. Dijî Lahûr. Belê. Planeke çi bû? Planeke ewe bû be tem etu ba min pêt bilêm yekemîn car ew car. Pêm got gotim kaka êsta salî çend e? Gotî 2018 gotim întixabatî Iraq e? Min gotî a. Gotim ke întixabatî Iraq xilas bû çi ye? Gotî întixabatî Kurdistan e. Gotim çê dibite reîsî encûmenî wezîran ew carê? Gotî her nêçîr e. Gotim min lêre em nû tu lêre danîştînewa qawê pêkewe dixwîn. Gotim êsta salî çend e? Gotî 2018 ye. Gotim êşta yek salî ma waye? Gotî a. Gotim eger ew carê nêçîr bo serokê hikûmetê herêm kewate min însanekim hîçim nezaniye li dinyayê. Gotî wellahî dene ba min îş pêt birim bo hemû me'lûmatê min heytim nêçîr dirtewe serok hikûmet. Baş e? Gotim baş e. Ewe etu qisey tu derdeçî. Baş e qisey min derçû. Min me'lûmatim hebû ke ême li 2011 we hemûman saf kirdibû, hemûman bi bername danabû çi wextek bête ser hukmî jî. Kak Mesrûr deytwanî li 2013 bê, li 2014 bê, li 15 bê. Ey bû nehat. Nehat. Nehat, nehat heta hemû saf kir. İnsanî haqir de Ew planey Tirkiye, mîtî Tirkî û partî dijî Lahûr ke ştêkî lê nekin. Kak Rêbaz, kak Rêbaz. Wê xwe bide min da ez bi tefasîlî bêjim ew Lahûrî min gotê kak Lahûr ew helelay danîştibûn berwerû li beramberî yek. Gotim eger etu çareyekî li Bavêlî nekê Bavêlî li nav debe. Gotiye min agam li wî ye û eger li ber min nebî têgehiştî êsta partî her dê nêrte û Berîtanyayê gotim baş. Gotim ew caw qiseyê min li yad bî têgehiştî gotim ew ştê min li yad bî min be bîrê deynmewa ke ê min û Lahûr ke mişkilê xêzanî min dirûst bû xêzanim ço wên der û dengî Lahûrî min biraw kirdewe Lahûr tirsa ئیتر پەیوەندیمان نەماوە لەو کاتەوە بەڵام کە من لە تورکیا میتی تورکی لەگەڵم دانیشتن و گەڕامەوە و هەموو پلانەکەیان لەبەردەستی دانا هەمووی. Baş e, bi kat û bi saet û bi şwên û bi hemû tiştekan. Çi bû planeke? Planeke ewa bû, ew ê keve ser yanî ne. Ey kuştinî tiya nebû? Kuştinî jî têda bû, bes kuştineke li ber xwe bi qurbanî hende kesî Iraqî û hende kesî Îranî ketin. Têgihiştî? Û heta êsta kes ba pê birêm. Min bi deqîqî li layvekey 2000 û çend bû, salek pêş êsta bû, a bû. Sal û nîvek, a. Na, sal û nîvek nabî. Salek û ştek bû, salek. Salek e. Yek sal pêş êsta min pêyim got ke çî dibe ser dê. Dezanî ba biraderekanî xwe cewabî bo min nedibû gotibû çî? Ê. Tirsabû çûbû Tirkiyeyê. Ew katî li Tirkiyeyê bû ha. Li Tirkiyeyê cewabî bo min na ve kabrayekî gotî pêy bilind şêl bûwa têk çûwa ne hîç kes detwanî wa le min bika. Çunke heta êsta keş nazanîtin li kên der zerbey xwardiye lahûr. Nazanî ço Yek deqa, yek deqa, yek deqa kak Rêbaz. Ême em pirsyara tê dekem وەڵامەکەی بدەوە دوای ئەوە ئەو ڤیدیۆی تو ئەو مقابلەی تو کە من لەگەڵ تۆم کردووە پێش ساڵێک لێ دەدەین کە ئەم قسانەت کردووە ئەو وەختە لاهور لە هەموو هێزەکەی خۆدا بوو. پرسیارەکەی من ئەوەیە بۆ پارتی و میتی تورکی دەیانویست زەربە لە لاهوری شێخ جەنگی بدەن سەبەب چی بوو؟ سێ سەبەب هەبوو. ئێ. پارتی لە پلانەکەی دوور کەت بۆ ئی غازی، ئەو غازەی کە لەوێن دەرەیە، چونکە ئەو غازەی کە لە بەشی سلیمانیە و ئەو شتانەی کە لە بەشی سلیمانیە، لاهور دەستی بەسە غازەکەی داگر بوو، ئەوان دەیانویست بدەنە قەتەر و بدەنە تورکیای. بەلێ. بدەنە ئیمارات و ئەو سێ وڵاتە بە تەما بوون لەگەڵ هەر سێکان ئەوەی بکەن و دووەمینیش مەسەلەی پەکەکەی بوو. بەلێ. لاهور برینداری پەکەکەی دەهینا. بەلێ. لە سوریای بە تەیارەی دەهینا لەگەر بە یانی ئاگەداری چەند کەسێک ئەو بریندارانی دەهینا لە سلیمانی چارەسەری دەکرد و تازە ئەو شتەی نهێنی دەدرکێنم تێگەیشتی؟ بەڵێ. چارەسەری بریندارەکانی پەکەکەی دەکرد و شتی بۆ پەکەکەی دەنارد، ئەرزاقی بۆ پەکەکەی دەنارد، ئەوەی کە میتی تورکیش غەشیم نییە، میتی تورکی ئەوە لە ساڵی چەندەوە دامەزرایە؟ لە 1942 دامەزرایە کاکە. میتی تورکی عەبدوڵا ئۆجەلانیان ڕاکێشا و هینایەنەوە، تێگەیشتی؟ ئەتوو دەرەقەتی میتی تورکی نایەی، ئەوە زۆر لە خۆی بایی یانی بوو. دژایەتیەکە لەسەر هەڵوێستی نیشتیمانی لاهور شێخ جەنگی بووە و پاراستنی غازی هەرێمی کوردستان وەک کە نەچنە دەستی تورکیا و قەتەردا، لەسەر ئەو هەڵوێستە ویستیان بیکوژن. بەڵێ. ئەوە شەرەفێکی گەورە بوو لاهوری شێخ جەنگی. ئەخر لاهور غەشیم بوو، دەزانی بۆ غەشیم بوو؟ بەڵێ. لاهور باوەڕی بە چەند نەفەرێکی هەبوو، ئەو نەفەرانە ئاسل میتی تورکی دروستی کرد. کێن ئەو نەفەرانە؟ بەڵگەم هەیە یەک لەوانە چەند نەفەرێک هەر لەلای خۆی زۆر زۆر ئەوە عەلەساز یەکێکن لەوە هەر لەسەر ئەو نەفەرەش دەرکرا ها. ئێستا ئەو نەفەرانە لە کوێنە؟ ناوی حاجی سیروانە، سیروان بەزازی پێ دەرێ. حاجی سیروان؟ حاجی سیروان یەکی بەڕیشە، یەکەکی ئەوها بەڕیش بوو، ئەوەی کە بریندار بوو لێیان دا، ئەوەی وەهاب لێی دا. ئەها. بە بیرت بێ وەهاب گولەکی لێ دا؟ بیرم نایە نازانم نا. ئێستا ئەمانە کێ بوون دەوروبەری لاهور کە خیانەتیان کرد و دەستیان لەگەل میت و پارتی چەند هەبوو؟ نەفەر پێنج نەفەر بوون سەرەکی و لە دەزگای دژە تیرۆری نیوەی ها نیوەی زیاتر هەموو ئێواران خەبەرەکە دەچۆ پاراستن و دەچۆ میتی تورکی. مەعلوماتیان دەدا. هەمووی سانیە بە سانیە چ دەکرا لاهور چی کردیە حەتا چەند پارەشی پەیا کردیە بە قورعان بەش بە شمار دەزانن لاهور و برایەکانی چەند پارەشیان پەیا کرد. ئەو کەسانە کێ بوون کە خیانەتیان لە لاهور دەکرد و کێ بوون ئەوانە دەوری بەری؟ ناوەکانیان لەلامە لە کێ بوون؟ حەلقەی داهاتوو لە حەلقەی داهاتوو هەمێ یەک چار نەفەری سەرەکی بوون ئەوانەی کە سەرەکی بوون لاهور سیقەیانی پێ هەبوو ئەی وەها پەڵە بافل و قوباد ئاگایان لە پلانی پارتی و تورکیا بوو؟ طبعا بەبێ وان هیچ نەدەکرا. ئەها یەعنی باڤل و قوباد لەگەل. باڤێل باڤێل یەک تشتی نەدەکرد لە پشتەوە بە کاک مەسعودی دەگۆ کاک مەسعود وان ڕێبەر ئەحمەد پلانی بۆ دادەنا. ئەها. Gehiştî ewane planiyan bo dadine hemû tiştêk lahûriyan cûniyan be lahûriyan de got cûn bida yanî Bavêl pê de got. Tu rojeke didî tu Bavêl cûnî be yekêtî bida? Na. Rojek bînî û te Qubad cûnekî bi yekêtî bi partî bide? Na. تاکە پیاوێک کە قسەی دەکرد و لە بەرامبەر پارتی و لە بەرامبەر تورکیا ڕاوەستا بوو لاور بوو. بەڵێ بەڵێ باشە عنی باڤل و قوباد لە ژێرەوە لەگەڵ میتی تورکی و پارتی تەفاهمیان هەیە لە لایەکیشەوە لەگەڵ ئێران یعنی ئەمە چی ئەمە؟ کاکە گەرە تو حزب بی گەرە تو حزب بی دەبی لەگەر وانە هەموو پەیوەندیت هەبی. ئێ وەڵا وەنە ئەوە جاشاتیە ئەوە کەی حزباتیە؟ بتەمای چیە دی خۆ قابلە کوردایەتی دەکەن. بەڵێ بەڵێ بەڵێ. ئەوە لاهور تۆزە کوردایەتی کرد لەگەر پەکەکەی بوو تێگەیشتی؟ بە یەک شەوی وایان لێ کرد ئەوەی لە بیریشی نەچوو بوو بە قەڵەمی خۆشی ڕانەگەیشت. باشە کاک ڕێباز بابەتێکی تر کە مەسرور بارزانی لە ئەمریکا گەڕایەوە و پاراستنی وەرگرت چ گۆڕانکاری کرد چی ویستی بکە ئەو یعنی لە ئەمریکا خۆ مەسائلی ئەمنی و security نەخوێندبوو لە ئەمریکا وابزانم سیاسەتی خوێندبوو شتێکی وای خوێندبوو چ عەلاقەی بە پاراستنەوە نەبوو هات چی ویست بیکە لەناو پاراستن چی زیادی کرد چی کەمی کرد؟ هات بینی کە نەفت و پارەی کە هەرێم نەفتیشی دەفرۆشت و سەتا 25ەکەشی لۆ دەهات پارە ڕژا خەڵک دەوڵەمەند بوو ئەویش بیری لەو شتەی کردەوە تەماعی حوکمی وەرگرت. تێگەیشت لەگەر چەند کەسێکی خۆیان دانیشت و قەناعەتی بە بابی کرد و ئەنجومەنی ئاسایشی وەرگرت. چی گۆڕی لەناو ئەنجومەنی ئاسایش چی کرد؟ چی نەگۆڕی؟ جارێ یەکەمین جار ئەوانەی کە نێچیر داینابوو، ئەوانەی کە ویلاهیان لە بۆ براشی هەبوو لای برد، حەتتا ئەوانەی کە ولایان لە بۆ برایەکانیشی هەبوو لای برد. ئەتوانی لە شوێنەکەت بوەستی چونکە بینەر سەیرت دەکا ئێستا ئینا ئەگەر لە شوێنەکەت بوەستی یەعنی ئەوانەی کە سەر بە نێچیرن لەناو پاراستن هەمووی تەسفیە کرد. هەمووی یەک نەفەر نەما. کەریم شەنگالی یەکێک بوو لەوانە. هەمووی لابرد. لە کەریمی برد بۆ تەسلیمی وەزارەتی کرد. کەریم هیچ لەبەردەست نەمابوو. بەڵێ بەڵێ. باشە کاک ڕێباز ئێمە ئەمشەو کۆتایی بە حەڵقەکە دێنین. حەڵەقەی داهاتوو ئەو دەنگ و ئەو بەڵگانەی کە لاتە بڵاو دەکەینەوە لەسەر ڕێبەر ئەحمەد. چیت هەیە بڵێ ئەم کە نەتوتوە لەم حەلەقەیە چی دەتەوێت ئیزافەکەی؟ کەم ڕسمی ئەوانە بینتە خوارێ پاسپۆرتی ئەو دەریتە خوارێ دەریتە خوارێ ئەوە وابزانم دابەزاندوشە چی دەتەوێت زیادی کەی؟ و من داوا لە لاهوری شێخ جەنگی دەکەم. بەڵێ. ئەوەندەی پێ دەڵێم ئەوەی کە ئەتوو بەشێتت دەزانی ئەوەی کە نامەم بۆ ناردی پێتم گۆ کە چیت بەسەر دێ تێگەیشتی بەمنیک دەگۆ شێتە هەتا ئێستاکەش لاهور لەگەر چەند کەسێکی قسە دەکا کە ئێستاکەش کە قسەی دەکاتن و ئەوانەی کە فەیسبووکی لاهوریشیان بەڕێوە دەبرد لە ژێرەوە هەر هەمووی لەگەر باڤێلی بوون ها. چەند نەفەرێک هەنە لە ئەڵمانیای ئێستاکەش لەگەر لاهوری پەیوەندیان هەیە لەگەر ئارازی پەیوەندیان هەیە داوات لێ دەکەم کاک لاهور پەیوەندی خۆت بپچڕێنە لەگەڵ وانە بەخوای فول پاراستن و فیلمێکی تورکینە. باشە کاکە ڕێباز ئێمە لەسەر ڕێبەر هیچت هەیە بڵێ کوتایی بەرنامەکە؟ دەمەوێ ئەوەندەی پێ برێم من دەستم پێ نەدەکرد دەستم پێ نەدەکردەوە بەڵام جەنابت کە ئەوهات کرد و دەستت پلانت دانا کە زەڕبەی حایلەیت دووبارە لە من داوە دەتەوێ کە من بکوژی و تەهدیدی من دەکەی مەحمودت فێر کردیە مەحمود بەرواریت فێر کردیە و عەبدوستا ئەوەی بریفکانیت فێر کردیە و ئەو شێرزادە چەند نەفەرێکی بە کوشتن دا ئەوە زۆر مهیمە ئەو شێرزادە ها لە سوید هیدایتیانەوە ئەوە تاجری مخدراتیە. ئەم سێ ناوە چینە؟ خەلکی بادینانن لە کوێنە لە کوێ دەژین؟ و پارەی ڕێ ئەوە ئەوانە بەخۆیان ئیشی مخدرات و کۆکاین و ئیشی عەشیش و ئیشی تریاک و ئەو شتانە دەکەن دەنێرن بۆ دەرەوە ئەوە یەک لە توجارەکان بوو لە سوید 80 کیلۆ کۆکاینی لێ گیرابوو 80 کیلۆ. Û partî heye êsta. ئەوە لە سوید ناوی لە ئەنترپۆلی هەیە لە سوید جنسیان لێ سەعب کردەوە و هاتەوە کوردستان ڕێبەر ئەحمەد هینایەوە و هینایەوە ئێندەر و ئەو کابرایە بەری دوو هەیڤا چەند نەفەرێک لە زاخۆی هاتنە کوشتن لە دۆکێ هاتنە کوشتن تاجیرێت مخدراتێ بوون ئەز بێمەتە تو بدواداچوونەکێ بکە. ئەف کابرایە ئینایە چەند تاجیرێت مخدراتێت ئەوێ کو سەربەوان نینە. ئەوە هەمیا دەداتە گرتن و هەمیا دێکوژیتن. ئەوە ئینسانێکی خەتەرە، ئینسانێکی بێناموسە. تمام. گەوادیشە گەوادیەت ڕێبەری و ژنا بۆ ڕێبەری دبەتن و بۆ مەسوولە ژن. یعنی ڕێبەرەکە ببیتە سەرۆک کومار ئەف مەسەلەت هەتکبەریە و ژنا و کوچە و کوشتنێ هەر بەردەوام کەت دیتنە تا ئاندەهێلی دەبیتە سەرۆک کومار و باشوورە ڕەکەت. ئەو جەدێ خراتر کەت، ئەو جەدێ خراتر کەت. الله راز بی. باشە کەکێ ڕێباز سپاس تەتکەم دەست خوشێل تەتکەم خوشحال بدو جارەکە دیاتت بەرنامەی مەدا بەس من دعایەتێک گولێ ببوو گوتی ڕێباز بیە صلح کری گەر پارتی لەوانایە بەرنامەدا موتە وڵای صلح نەکردە یا ئەزانم هەر جێخو وەکی بەرەیە و ناوتە گۆڕتن ئەو بوو دعایەتێک کرد. من خوێندم خواردبوو بە قورعان بە خودای گەورە. من ئینسانێکم تۆبەکارم، نوێژی خۆم دەکەم، ڕۆژی خۆم دەگرم، حەلاقەم بە هیچ کەسێک نییە، بەس ئەو بێقیمەتە، ئەو سەخیفە، ئەو ڕێبەر ئەحمەدە بەری چەند ڕۆژێک پێش ئێستاش نامەم بۆی نارد، دەنگم بۆی نارد، گوتم ڕاوەستە، stop بکە، کورە من زەربەت لێ دەدەم، هەموو تشتت لە لای منە، ڕاوەستە دەست لە من بەردە، لە من وا مەکە من جارێکی کە بێمەوە سەر live ان و وات لێ بکەم بتکەمە قەشمەری دنیا و قیامەتێ. تێگەهێشتی و چەند ئینسانت خۆفرۆش و خائین ئیدایە کووە لە عایلامە بکەن، عایلامە ببەنەوە کوردستانێ، بەس دەبی خێزانامژی گەلەک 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 تێبگەهیتن کو پلانێوان چەندا پیسە و بتەمانە بە هەر شێوازێکی و بە هەر قیمەتێکی بی قەناعەتێ پێ بکەن کو ببەنە کوردستان. باشە کاک ڕێباز سوپاسیاتە دکەم کو تو بەشدار بی لەگەل مە دەست خوشیەتە دکەم. لێ بکەم کو لە بەغدای تەماتە بکەونێ دبێ. بەغدای ئەم دێ ئەم دێ تشتێ تهنیا دەینە ئەف مەحکەمێت بەغدا و ئەحزابێت یەت عێراقی بەغدا ئەم دێ سەر بێ شورکەی. پەیوەندی کردینە بەس من گوتی هەتا مقابلەتە خلاص نەبی نەخود کەنالت عێراقیژی پەیوەندی کردینە بنزە. دەکەین دەکەین دەچێکە تەرتیب بکەین. سوپاسیاتە دکەم دەست خوشیەتە دکەم تو گەلەک خێراتی. و داوەت بینەرێ خۆشی دکەم چاوەڕێ حەلقێت مەبن و زۆرترین خەلک لایک کەن share کەن، یعنی بڕاستی بڕاستی ئەڤە گەلەک گەلەک تازە دەستی خۆ ئاڤێتە ناو، یعنی خەلک دا باش بزانیتن ئەڤێ زەربەکێ من بدەتن ئەوێ دەرزیەکێ من بدەت ئەزێ یەک ڕمی دەمە ناو چاوێت وی. باشە سپاس کاک ڕێباز. بینەرێ تێژا ئەڤالێ تێژا خشکت من عەزیزت من ئەم دێینە دیمایکا بەرنامە خۆ و دێ دووبارە بێژینە ئەوە بەرخودان تێکوشان سەرکەفتن سەرکەفتن سەرکەفتن. ئیجا قوبرسێ ئەز دامە گرتن، ئەز ئیجا دا ئەوێ بووتە بێژم لە قوبرسێ دامە گرتن. بەڵێ. بە میتا ترکی. بەڵێ. میتا ترکی گوتە من دەبی تو هاریکاریە مە بکەی مە پلانا کوشتنە شێخ لاهوریە دانای. میتا ترکی. بەڵێ مو گوتێ ئەز تەداخلێ ناکەم، گو ئەم زانین تو هەڤالێ وێ نێزیکی، مو گوتێ نەخێر. تێدگەهی مو گوتێ ئەز تشتێکێ نزانم، گو ئەف سەیارە کێیە، چەوا دێچیتن، چەوا دێهێتیتن، چەوا دێچیتن، مو گوتێ ئەز تشتێکێ نزانم. یعنی ترکی میتا ترکی پلانا کوشتنا شێخ لاهوری دانابوو. ملیۆن لە سەدیا لە جێبەجێکردنێدایە. ملیۆن لە سەدێ، چونکە تورکیا زانیتن خەتا پەکەکێ بێ لاهوری چێنابیتن. ئەوی دگوتە من، میتا ترکی دگوتە من، دگوت ئەم زانین کەنگینێ ئەرزاق بۆوی لە ترکیە، یعنی لە سووریە چەوە بریندارێت یە پەکەکەی دێین تە سلەیمانیە دیای تیمار کەتن لە سلەیمانیە دێبەتەوە بڕێکا ئەمریکیە. ئەها یعنی ئەڤە پاراستن ئەف زانیارە داینامیتێ تو دبێژی. نزانم نزانم. Bes te çawa peywendî li gel MITê hebû li Tirkî? Te çawa hebû? MITê wextî ez çûme dev MITê min got wan min got ar û mewzû ev ê got em dê hemî şolê te dirist keyn. Ew tiştê li dev te ye bidê me. Em zanî tiştê li dev te ye hey. Aha. Tiştê li dev te ye hey bidê me û li ser Lahorî jî kamil melûmatê bidê me kî şol diket û ça wellahî we bîllah we tillahî ewan de jî min melûmat neda MITê. Dest xweş. Û te te ew tiştê li ser partî hey te nedane MITê ew vîdyo. Na min neda MITê jî. Ê baş baş. Kak Rêbaz em dê careke dî hê gel te avîn em dikê te gelek carê dî bes ev ev belê. Wextî li li Qibrisê bi wasteyê MITê û bi wasteyê partî yanî mêşkê Şêx Lahûrî û birayê wî têk daye li bin ve. Yanî çend endamekê MITê Tirkî ya ya li Qibrisê peywendî li gel Lahûrî dirûst kiriye elesas bo Lahûrî şol dikin. Lahûr nizanîtin evane MITA Tirkî ne. Li def wan ez girtibûm demançe li ser serê min danabû. Digote min em dengê te tenzîl dikeyn tu dibêjiye me tu dibêjiye me Lahûr ev tiştane diket û ev diket û ev diket û ev diket û dengê min tenzîl kiribû. Belê. Û piştî hengînê bilîtek bo min birîbû tranzê. Bilîtek bo min birî tranzêt Qatar, Qatar Bexda. Ez dîport kirim. Aha. İqama min ya Tirkî betal kir. Aha. Ez dîport kirim, pasportê daf min li matara Tirkî got siwar be bo Qibris, Qibris bo Bexda. Ez çûme çûme nav Qatar yan Qibris? Na na li Qibrisê bû İstanbul, İstanbul bû Qatar. Nav her matarekî kagmekî tu jî dizanî beşek heye ya muxaberat, beşê parastin li hemî dinyayê beşek nav matariyayê. Ez çûme dev muxaberata Libnanî, ê muxaberata Hefû muxaberata ya Qeterî. Spêdê bû gehîştime Qeterê yanî saet 5 û tiştek bû. 14 saet trans.